Dem baş, temaşevanên hêja bi xelekek nû di bin navnîşana Pend û Wate xeleka şeşa ji tîpa B ez ê bixwînim. Kurd dibêjin bi ro wek bilbil e û bi şev wek pişkul e. Ev tê bi wateya ew kesê ku wilo pirpeyv û xweşjîr û zana dike di ronahiyê de lê di tengayê de ji ber ku bi şev tê bi reşayê û reşayî tirsa wê heye, wek kurd dibêjin şera sibê û ne xêra şevê, ew şev em karin bê tirsê, zehmetiyê, cihê tengê. Di wir de ev yê pirpeyv çilo melûl û li ser rastiya xwe derdikeve, dikarin veya jî li ser bêjin, bi ro wek bilbil e û bi şev wek pişkul e. Yeka din kurd dibêjin bira bira ye û bazar xuya ye. Bira bira ye û bazar xuya ye, divêk di bazarê de mere hinkî hişk be û durist be û her tişt bi nivîsandin jî hebe mere binivîsîne, ji bo dawiyê dilmayî nemîne. Û çiqasî hûn nêzîkî hev bin jî di bazara de bera tişt hinkî fermî bin, resmî bin yanî. Dîsa kurd dibêjin bê meşk xwe davê avê, bê meşk xwe davê avê. Ev ya kesê nezan e, kesê amediya xwe li ser tişta nake, alavên kar yanî edewatê kar. Di pêk nîne, gava te hat û te dest bi karkî kir, divêk alavê te hebin, divêk tu xwe amede bikî ji vî karî re. Yanî ne go bê meşk tu xwe bavê ji avê, ji ber go tê têkev bin avê, tê bifetis, tê bimri. Yeka din dibêjin, kurd dibêjin, bi gur re dikuje û bi xwedî re şûnê dike. Bi gur re dikuje û bi xwedî re şûnê dike. Evana kesê bêbext, Kesê dirû ê gi dirûwê te de tiştek in û li pişt te tiştek in. Ya ê go li paş te tirba te dikolin û li pêş te ji te re xweş dikin. Evana gelekî gelekî ne baş in. Dîsa kurd dibêjin bila li şaristana be û ne li goristana be. Bila li şaristana be û ne li goristana be. Şaristan kurdî de ew xwe hedaret e yanî ciyê medeniyetê yî, sivîlê yî. Şaristan. Yanî dibêje bera qe ew mirovê me yî ê gi ne li mal dûr, bera çiqasî li dûr be lê bera ne mirî be. A girîng o sax be. Ê gi sax be rok bê wê vegere lê mirî venagerin. Ev jî heyî gelekî xweş e, kurd dibêjin bira can heye, bira mal heye, bira xur heye. Rast e. Birayê can ê ku bi te re ye di xweşî û reşiyê de, birayê mal gava malê te hebe wê birayê te be, dostê te be, nasê te be, Tu bê mal bi wê dûrî te here, ev ya ji te re nabe û bira xur heye. Êgo ji bo zigê xwe hevalê te ye ew jî wek êgo bira mal e, ew ji tiştekî re nabe. Pûç e em karin bêjin. Kurd dibêjin dîsa berx tê berx tê li kokê û giha tê li makokê. Yanî her yek li koka xwe tê, li eslê xwe tê. Ya din kurd dibêjin bi kevçî kom dike û bi heskê bela dike. Bi kevçî kom dike, bi heskê belav dike. Dêmek ev jî li ser nezaniyê ye, diwestê gelekî diteebê ta ku tiştekî hêdî hêdî dide hev û gava dide hev Bi ecêba belav dike, yanî bêhişî, bi nezanbûn, bê hisab. Ji ber ku hesk ji kevçî mestir e. Ya din kurd dibêjin bûka me bi çav e, ew çav jî bi şotal e, di nav dikevana şîlaq e. Şotal, karin bên şîlaq e. Yan bûka me bi çav e, ew çav jî bi şotal e. Yanî ji tişkî re nabe. Ev dikare ji kesê bê kêr re bêje. Kêra wan kêr, kêr ne kêr. Kêr, em karin em bêjin ev tîpaya kêr yan ka, ka, ka tibin evana tîpnî guhdarî ne yanê ê ser gava hûn dibêjin yek guhdarî dike nas dike ne ke yê ke yê ke. Wek dibêje keroşka kedî dike. Pilinga kedî dike bi vî rengî. Yeka din kurd dibêjin bê şêx û pîr meçe dîwanê mîr got nekevê halê feqîr. Bê şêx û pîr dêmek bê kesê şêwedar, bê kesê zana neçe cîkî. Gava tu ne bi qasî xwe bi Tu çû cîkî gerek kesê zana te bi xwe re bibe, ew kesê zana ku karibin te ji tengayê derxînin. Yeka din kurd dibêjin bipirse netirse. Rast gava gi tu bitirsi û tu pirsaneke, tu pirsaneke zanyarî jî ji te re nayê, tê timî wek xwe bimîne, tu li pêş nakeve. Yeka din kurd dibêjin, bi lavlavê mirov ji ber jina xwe nake der. Bi lavlavê, lavlav bi kurdî gotine kurdî ye. Wateya wê reca e. Yanî yek timî xwe recaya jina xwe bike, bi xwe ji ber wê nake der, yanî rewşa wî wê ne ti rewş be. Her tişt û sînorê wî hene. Sînorê zilam hene, sînorê pîrekê hene, sînorê jinê hene. Ne got anha em bêjin di bin vê siya demokrasiyê dibêje na her du 100% wek hev in na ne wek hev in ji ber ku Xwedê ev çêkirî Xwedê ev çêkirî. Ev erkê wan heyî wacibatê wan heyî ev jî erk û wacibatê wan hene. Yeka din kurd dibêjin birîndar birîna xwe dizane. Birîndar birîna xwe dizane. Her yek bi êşa xwe zane. Tu çiqasî tu wilo dilê te bişewite bi birîna yekî, bi êşa yekî, tu nabi wek wî. Wek Melayê Cizîrî dibêje, Ji her bêdax û bêderdî mepirsin mihneta eşqî, çi zanin bi xeber jana dilê dax û keser tê de. Yanî êşa xwe ji wan nebêjin ji ber ku evîn nedîtine, nabin wek te yanî hest nabin bi êşa te. Yeka din kurd dibêjin bide bi destan û biger bi nigan. Bide bi destan û biger bi nigan. Ev bêtir li ser deyn dibêje, deyn. Go gi tu pera bidî yekî, tu bi destê xwe didî yekî û ja gava gi bê dema vegerê û rêzgirtin û îhtîrama soza xwe nagire perê te li te venagerîne, îja tu be radû wî didi ta tu perê xwe bistîne û bi geleka ji me ev tişt çêbûye. Mixabin. Yeka din kurd dibêjin bûk ji me û tûtûk ji me. Gava ge wek ana veyam karin wilo bi hesanî bêjin yek bûkek qîzek xwe bide û rabin ew tenê hop hopê bikin yanî dîlanê bikin û sema û reqsê bikin. Yek dibê a bûk ji me tûtûk ji me. Yanî karekî hebe wek tu tiştekî bide hinka û em bêjin tu Nimûne em ê bêjin ti alavnî, alavnî avakirinê ti bi di hinka û ew alavana tu rabi û tu bi destê xwe bib ji wan re ne ew bên û rahêjênê û bibin. Ti bi kar û berê vî hawî rabi û ev tişt te neyê xwestin dibê bûk ji me û totûk ji me. Yeka din heye bi rastî min gotinek tê de guhertî ji ber ku li cem me bi navê miletekî tê gotin û li bakurê Kurdistanê jî navê miletekî tê gotin. Ez û mirovekî ji Silav û Rêz jêr li bajarê Hîzan min veya jêr xwend xwe wî jî got em jî li ser miletê me dagîr kirine em ser wan dibêjin. Rabû me ew gotin rahiştê wek rêzgirtin tevî rêzgirtin ji kultûr û çanda me re jî got ji bo ku em ti mileta wilo bi giştî Pesnek xerab nedin wan. Kurd dibêjin, Bila kûçik bixwin, bila zalim nexwin ya bera kûçik bixwin, bera zalim nexwin. Ji ber ku kûçik ji zalima çêtir e, kûçik wefadar e, kûçik xedrê nake lê ê zalim timî xeddar e. Yeka din kurd dibêjin bera nehê ser deha be, bera nehê ser deha be. Gava te gelek tişt danî be û tê xesirî be. Uca tiştek din jî ji te bê xwestin di ser vî hawî wek dixanîkî ava bik û te gelek pere lê dabe em bêjin wek uca tiştekî wilo bê çîroka zînê wan tu lê zêde bike yan lê bêtir bike li alîkî û wê perenî bêtir herit bê ya û debera nehê ser de habe yan divê bera ew jî herit çûyî çûyî gelek çûyî çûyî bera ev jî herit. Yeka din Kurd dibêjin bi moxilê dide hev û bi serradê belav dike. Wek anha me got bi kevçî dide hev û bi heskê belav dike, ev jî bi moxilê dide hev û bi serradê belav dike, moxil ji serradê ew qulê wê biçûktir in, serrad qulê wê mezin in. Ji bo hayê we jê hebin gelkî şîrove nekin, ew jî wek a kevçî û heskê yî. Dîsa Kurd dibêjin bizina bizine girûdinê ciyê xwe çê dike. Bizina bizine girûdinê ciyê xwe çê dike. Dêmek gava gi tu bixwazi tiştekî biki divê tu amediya xwe jê biki, haziriya xwe jê biki. Yanî bê plan, bê xite tu neçi tişta. Yeka din Kurd dibêjin bila ruwê mero biêşi û bera dilê mero neêşi. Gava ge tiştek li cem te hebe û yek ji te bixwaze, tu zanibe ew kesê ji te xwestiyê belkî vî tiştî bibe û venegerîne, na tu nade ruwê te dêşe, tê jê re tiştekî bêj, hicetekê bêj, Bûyha ye rûyê te dêşê lê dilê te naêşe ji ber ku ew tiştaya çû û bes veger wê çaxê wê dilê te biêşe. Ew jî nêzîkî a din e bide bi desta û biger bi niga. Ya din kur dibêjin bi zin bi dizî nêrî dixwe bi eşkerî dizê bi zin bi dizî nêrî dixwe bi eşkerî dizê ji ber ku Hesab nake girokê ji roja wê bê derketin ji ber vî hawî yan tiştê bi dizî neke gava ki tu nas bike wê derkeve terk bik yan yan te kir eşkere bik. Ya dawî kurd dibêjin berê gotine min bixurîne ez ê jî te dalêsim min bixurîne ez ê jî te dalêsim yanî Ji ber ku dalastin zehmettir e ji xurandinê, ji ber ku xurandin bi destayî, dalastin bi zimanayî. Ji ber vê yekê yanî dibêje wek dibê gavekê bi alî min diwere ez ê bi du gava bi alî te di. Silav û rêz ji we re û ji vê temaşiyê re yek bi yek ma çavê we dikim ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.